Li bakurê rojavayê Sûriyê tevgera Tirkiyê ya leşkerî zêde bûye. Hevdemê vekişana wê ji bingeha Mûrêk hebûna xwe li deverên din zêde dike. Rojnameya Reuters ragihand ku Tirkiyê dest bi vekişanê ji xala leşkerî ya li Mûrêk li parêzgeha Hemayê kiriye. Her wiha beriya çend rojan jî Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan dabû zanîn ku hêzên Tirkiyê xwe ji bo vekişanê ji Morêk û Şêrmexar li başûrê rojavayê Hemayê amade dike. Her wiha ji her yek ji Sirman, Tiltoqan, Tirnebê, Merdîx, Me'erhetat û xalek li rojhilatê Seraqib dike. Rawangehê bal kişand ser wê yekê jî ku ew li gorî rêkeftina Rûsî-Tirkî tên û hin agahî hene ku ji xalên li derdora Helebê yên di bin destê rejîmê jî vekişe. Her di heman derbarê de û li gorî rewangeha navborî ku hêzên Tirkiyê karwaneke leşkerî ji 15 alav û barhilgir pêk dihat ku alavên leşkerî û lojistîk li xwe digire, ji dergehê Keferlosîn li bakurê Idlibê derbasî Idlibê kir û piştre berê xwe dan xalên xwe yên çavdêrî li deverê. Her wiha hejmara alavên leşkerî yên Tirkiyê ji destpêka ragihandina agirbestê û ta niha gihiştiye 7280 alavên leşkerî ku derbasî deverê bûne.